Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Îro şeş e ne? Belê seyda. Erê. Şeşê meha Nîsanê ji sala 2019 roja Sebtê, roja Şemiyê li gundê Xelîla piştî mêja Eşyayê li camiyê em vê dersa dixwînin ji kitaba Tewhîdê Bingehên Baweriya Îslamê. Di behsa çi de rûpelê sêzdeha dibê bingehên dînê Îslamê. Yanî dînê Îslamê xwe li ser çi asas û temel û bingeha digirê bi kinîtî yê wê bêje. Bingehên dînê Îslamê ew binetar in ku dînê Îslamê li ser wan tê avakirin. Binetar yanî temel. Ewan temelê ku dînê Îslamê li serê tê avakirin. Ew jî pênc in. Her wekî di fermodeya pêxember de yanî di hedîsa pêxember de a ku ji kurê Umer Xwedê ji her duwan razî bê hatiye ragihandin, gotiye çi? Dînê Îslamê li ser pênc bingehan hatiye avakirin. Dînê Îslamê li ser pênc temela hatiye avakirin. Yek, kelîma şehadetê. Yanî eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ev yek. Bikaranîna nimêjê, yanî hûn nimêja xwe bikin, dana zekatê, girtina rojiya meha Remezanê û çûna hecê ye. Belê. Tê de bi kinîtî. Bi rastî jî hemû Îslam hemû jî dikeve binê kelîma şehadetê de. Ku me got eşhedû en la îlahe îllallah ez şehdeyiyê didim yanî ez dibime şahid. Ez dibime şahid devê xwe dibime şahid û bi qelbê xwe jî yeqîn û bawer dikim ku en la îlahe îllallah ji Allah pê ve ti îlah nînin. Yanî ji Allah pê ve yekî ku qanûn çêke, yekî ku emir li me bike û yekî ku em îtaata wî bikin û îbadet jê re bikin û emrê wî em li ser xwe qebûl bikin û em heramiyê wî, yasaqê wî li ser xwe qebûl bikin kes nîne îllallah ji Allah pê ve. Û en û dîsa we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah ez dîsa şehdeyiyê didim ku Muhammed Resûlî wî ye. Ê ji xwe wextê ku ev her du hatine gotin tişta ku Nava Xwedê Teala di Quranê de ji me re şandî û bi wasîta pêxember bi me daye fehmkirin, bi ji me re aniye êdî bê çi piştî ku te bawer kir ku ji Allah pê ve ti îlah nîne. Yanî emir emrê wî ye, qanûn qanûnê wî ne êna xwe tê qanûnê wî hemû bi yek carî tê bar kir. Ku Muhammed Resûlê wî ye te bawer kir êna xwe bê Muhammed ji cem Xwedê çi ji me re anîbê, Em bawer dikin hemû kete bi nê vir de. Yani weke ku te hemû qebûl kirin. Ê di nava van de li mêj heye, rojî jî heye, hec jî heye, zekat jî heye, emrê marûf heye, nehya munker heye, eraqê ve nexwin, îçkiyê nekin, zinayê nêzîkî zinayê nebin, faîzê nexwin, vira nekin, sebê nekin, edaletê bikin, zulmê nekin. Yani hemû kete bin de yani. Lê belê ka em ê hinekî berferehî em ê nekî bêjin. Dibê tefsîl û zelalkirina van pênc bingehan her wekî ku ane li jêr, li xwarê wê bêjin. Yek, kelîma şehadetê. Dibê ew kelîma şehadetê baweriyeke binbir e, yanî qet'î û esihî ye ku ziman her wekî li serê şahid dibe, weke ku ziman bibe şahid dibêjê ez şehdeyiyê didim. Go bi rastî ji binî Xwedê yanî ji binî Allah tu mebûdê heq tun in, mebûdê ku jê re îbadet werî kirin. Îbadet çi bû? Yanî biya wî bike, go go bike bike, go go neke neke. Îbadet ev a. Û dîsa ez şehdeyiyê didim go bi rastî jî Muhammed bendeyê Xwedê û qasidê wî ye, ebdê wî ye û qasidê wî ye yanî pêxemberê wî ye. Ê wekî ku qasid e, ê ji cem Xwedê çi ji me re anîbê, divê ku em qebûl bikin. Ê heme ne li mêj û rojî û hec û zekat tenê ji me re aniye, wî dî bi hezaran tişt ji me re aniye. Lazim e va tişta hemû em qebûl bikin. Wekî ku te got qasid e, ê qasid çi bêne? Divê ku mo qebûl bike. Ê wekî ku te got Allah îlah e, ez îlahtiya kesî qebûl nakim ji ya Allah pê va. Ê wekî ku îlah e, îlah maneyê ku emir li mo dike. Bê vî tiştî bike ya vî tiştî neke. Ê naxwe piştî ku te got Allah îlah e, ji îlahtiya Allah pê va ez ya te kesî dî qebûl nakim. Ê naxwe bê Xwedê çi dabê ber me û çi gotibê bike çi gotibê neke divê ku em Pêk bênin. Xwedê Teala ne nimêj û rojî û hec û zekat tenê ji me re gotiye. Ev her du şehadet ne bi şahid. Eyn weka ka wer bibe şahidê min. Ev tiştê hene ez şahid im ku filan tişt ê filan kes e. Filan tişt filan kes o kiriye yan nekiriye. Ez wê kêlîkê mana şahid yani vê dê hazir im. Min zanim ev tiştê heye filan kes e. Filan kes ev tiştexaniya min got yan negot. Ez li wê dirê bûm wê kêlîkê. Ez bûme şahid. Hayrî tu jî dibê ez şahdeyiyê didim. Got Allah îlah e ji wî pê ve ti îlah nînin û dîsa şahdeyiyê didim ez bime şahid ku Muhammed Resûlê wî ye. Ev her du şehadet bingeh in yanî temel in ji bona tekûzî û pejirandina kar û kiryarê mirova yanî heta ku emelê mirova were qebûlkirin, were perjandin, pejirandin û kamil bibin divê ku ev her du şehadet hebin. Însanekî ku va her du şehadeta neyênî Yanî îlahtiya Allah qebûl neke û qasidtiya Muhammed ku qasidê Xuda ye ku qebûl neke, ew çi emelî bike feyde nake. Ew emel jê nayêne qebûlkirin. Naxwe însanê ku baweriya wî bi îlahtiya Allah nebe û baweriya wî bi Muhammed ku Resûlê Xuda ye baweriya wî nebe, va her dua bawer neke ew çiqayî qencî bê, çiqa qencî kiribê, çiqa menfîeta wî gihabê însana, di dinyayê de çiqa tiştê qenc kiribin jî li ba Xwedê feyde nake. Li ba Xwe Teala feyde nake. Hemû pûç e, emelê wî dişewitê. Ha li dinyayê heqê va qenciyê wî dibê ku Xwedê bidiyê de. Vî kafirî qencîke kiriya, bi hawara însanekî ve çû alîkarîke bi jêkî re kiriya, Xwe Teala jî heqê qenciya wî wê li vê dinyayê bidiyê de. Wê emrê wî dirêj kê, rizqê wî fereh kê, bela û musîbetina ser bidê alîkî, nexweşîna ser dê alîkî. Yanî halê wî dinyewî wê xweş kê, heqê vê qenciya ku kirî. Lê li axiretê tiştek jê re nîne, rehm jê re nîne, cennet jê re nîne, cihê wî dîsa cehneme ye. Belê. Naxwe, ev her du şehadet bingeh in yanî temen in ji bona tekûzî û pejirandina kar û kiryarê mirovan. Lewra tekûzî û pejirandin yanî pejirandin mana qebûlkirin ji kar û kiryaran re tune ku ne bi îxlasa ji bo Xwedê bê û ne bi motabaeta pêxemberê wî bê. Yanî tu ne xweyriya pêxemberî wî herê û tu ne îxlas ji bo Xwedê bikê, tu emel nayê qebûlkirin. Ma ne di gelek ayetê Quranê de dibêje çi? Dibê Ellezîne amenû peyve dibê we emilû salîhatî. Ewil îman. Ellezîne amenû wanê ku ewil îman û baweriyê îlahtiya Allah tênin û piştra we emilû salîhatî emelê salih bikin. Îdî îman, îmana bi hemû tî. Îdî îmana bi Xwedê tenê jî. Kafir jî îmana wan bi Xwedê heye. Ha, dibê Xweda erd û azman çêkiriye. Xwedê Teala baranê dibarînê. Xwedê riziq didê me. Xwedê Teala zarwa însana di mal zaroka dê de çêdike. Yani dibê Xwedê ev qat tişt çêkirine, ê temam. Hê jî dîsa ji bare tê gotin kafir. Vî tiştî dizanin, bawer dikin jî dîsa kafir in. Xwedê dibê hûn kafir in. Çima? Êdî qanûnê wî qebûl nake. Îlahtiya wî, mana îlah ê ku qanûnê çêke, ê ku emir bike, vî tiştî bike yan vî tiştî neke. Lazim e îmanê bi roja qiyametê tiştê ku êdî Xwedê gotiye, hemî îmanê bi melayketa bênê, bi kîtaba bênê, bi pêxembera bênê, pêxemberê dawiyê Hezretî Muhammed bênê, bi hemû pêxemberan, yek pêxemberî tenê jî înkar bike, dîsa dibe kafir. Yek kîtabeke Xwedê bê Încîl bi navê Încîlê kitêbeke Xwedê nîne. Tewrat nîne, Zebûr nîne. Yan Şueyb ne pêxemberê Xwedê ye. Zekeriya ne pêxemberê Xwedê ye. Hema yekî tenê jî înkar bike, piştî ku Xwedê gotiye ev, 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 navê wan gotiye vane pêxemberê min in û bê nav wala pêxemberekî wilo nîne, dibe kafir. Melaîketek bi navê Cebraîl nîne. Yan Xwedê eşkere eşkere navê Cebraîl gotiye. Navê Mîkaîl gotiye, navê Îsrafîl gotiye. Va melaîketê ku Xwedê navê wan gotiye û pêxember navê wan gotiye ku bê nav wan melaiket ne bi wî navî nînin, dîsa dibê kafir. Lazim e şertê îmanê hemû qebûl bikî. Û mutabaet yanî peyrewîtiya pêxemberê wî. Erê. Vêce bi îxlasê şehadeta yekem çêdibe ez şehdeyê didim ku bi rastî ji Xwedê pê ve tu mebûdê heq nînin. Mebûd yanî yê ku hûn jê re îbadet, koletiyê bikîn. Ebd. Mebûd mesela em ebd in. Em ebdîtiyê dikin ji kê re? Ji Allah re. Allah jî bû mebûdê me. Yê ku em jê re koletiyê dikin. Yanî ê kole, wezîfa kole çi ye? Mezinê wî dibê vî tiştî bike bike, neke neke, here here, were were, rûne rûne, rabe rabe. Yanî çi got mecbûr e kole biya efendiyê xwe bike, biya mezinê xwe bike, seyîdê xwe bike. Ê ê koletî heqê kê ye? Heqê Rebbil Alemîn e. Kê me çêkiribe heqa? Got em koletiya wî bikin. Ana kî xanîkî di dinyayê de ji xwe re çêkê? Te xanî çêkiriye, erd erdê te ye, te mesref pê re kiriye, te perekê xwe çêkiriye û tu bi hostatiya xwe tê dişixulî, te'b te'ba te ye. Ne heq e ku xanî ê te bê ji te re xizmetê bikê. Rezê ku te danîbê, darga ku te danîbê, sewala ku te xweyî kiribê, ew ne heq e ku xizmetê ji te re bikê. Ya te xanî çêkiriye, te xilas kirî derve hey xwe bi dalîkê ez û zarokê xwe me yên kevne vî xanî de. Qîmetê wê heke ji qeweta te me hebe tu nahêlî ku em bikevin di wextê ku qeweta te bi me nekeve zulmen an bi zorê ji te bistênin hingî tu nikarî dengê xwe bikî. Ya Xwedê Rebbil Alemîn e dibê min alem çêkiriye min însan çêkirine ê min wa çêkiriye heqa îbadet ebdîtiyê ji min re bike gon got rabe rabe min rûne rûne yanî dîroksonê wa qumanda wa di destê min de bê hineke dî dibê na weke Firewnê Mûs Firewnê di zemanê Mûsa de ê Misrê digot ana rabbukumul a'la ez Rebbê we yê meztir im yanî ez Rebbê we me manaya yanî ne ku min we çêkiriye yanî Rebbê we me yanî ez ê emir li we bikim. Ayeteke din ê digot çi ma elimtu lekum min ilahin geyrî ez nizanim ku ji min pê ve ti îlahê we yê hene yanî ji min pê ve ti îlah nînin. Mana Firewn got ez îlahê we me yanî mana wê çi ye? Ne digot yanî min we çêkiriye ez rizqê we dime we ez baranê dibarênim min erd û azman çêkiriye Ez şev û rojê dibim û tênim. Na, ne bi wê niyetê digot. Yanî ez îlahê we me, yanî ez ê emir li we bikim. Dîroksonê we, hevsarê we, qumanda we di destê min de ye. Yanî bi vê manayê digot. Ya Xwedê bê min wa çêkiriye û hineke dî radin bê na wela yonetima însanan bila destê me de bê. Nayê qîma Xwedê nayê. Înil hukmu illa lillah. Hakimiyet, yonetim ne ji ti kesî re illallah. Ji Allah pê ve. Erê ev çi bû? Misoger dibe. Û bi mutabaata pêxember jî şehadeta diduyê yanî ez şehadeyê didim ku bi rastî Muhammed bendeyê Xuda yanî ebdê Xudê ye û qasidê wî ye. Ha bi vana ke misoger dibe bibe her du tiştan. Timam dibe. Îdî feydeyên kelîma şehadetê çi ya? Ev peyva tewhîdê yanî yekîtiya Allah em îlan dikin. Em dê la îlahe îllallah. Ji Allah pê ve ti îlah nîne. Mesela wa kafirê dewra Mekkeyê mana îlah zanîbûn çi ya? Mana la îlahe îllallah wetê ku digotin mislimanan digot la îlahe îllallah fehm dikirin ku mana wê çi ya û misliman bi çi niyetê dibêjin loma zehf Li zora wan dihat û ji ber vê kelîmê tenê misliman didane îşkencê. Ê weke Bilal û Emmar û Yasir heta pêxemberê me û hemû eshabî dane îşkencê. Yan ti tiştî dî negotibûn. Mane la îlahe la îlahe îllallah tenê gotibûn. Muhammedun Resulullah. A tenê. Ji ser vê kelîmê tenê ev qa îşkence li wan kirin. Ê çima ev mislimanê nehat bê la îlahe îllallah bi hezar cara tizbeha rojê 5000 car. Ji xwe bilxusûs vanê ku terîqê de ne girêdayî bi tesewufê ne, divê em em mirîdê şêxekî ne yan em tesewufçî ne yan em terîqetê de ne, şêxê wan rojê 5000 wird dê wan. Divê hûn ê rojê 5000 La îlahe îllallah bêjin. Û li va devera bi hezar cara La îlahe îllallah tê kişandin. Çima taxûtê vî zemanî bi gotina me ya La îlahe îllallah re hesiz nabin, aciz nabin, nayên bela xwe li me nadin? Ji bo ku em ne bi wê mana orjînal dibêjin. Gava em bêjin heyra mana La îlahe îllallah ev e ji Allah pê ve heqê kesî qanûnçêkirinê nîne, qanûnê we betal in. Heqê emir kirin, helal kirin, heram kirin, yasax kirin, serbest kirin ne heqê kesî ji we ya. Heq heqê Rebbil Alemîn e. Gote bi wê manayê got, Êdî weke gote dar te qulam ozarek kiribê, wê yên bi te ve bidin tebata wan nayê. Erê. Ha êdî feyda vê çi ya? Azadkirina qelb û nefsê. Yanî azadkirina qelb û kesayet û nefsa însanî ya ji koletiya mexlûqan. Mana gote ku eşhedû en la îlahe îllallah ji Allah pê ve îlah nînin yanî em ne kolê kesî ji we ma. Em ne kolê Firewn in. Em ne kolê taxûta ma. Em ne kolê demokrasiyê ma. Yanî kes ji Allah pê ve nikarê emir li min bike. Piştî ku Xwedê gotiye mêşke mêşke, gotiye rojî bigire rojî bigire, gotiye xwe binuxmêne xwe binuxmêne, gotiya heram heram heram, zina heram heram, faîz heram heram, yekî dî nikane bê va tişta nehên tu bikî. Gava te ev kelîma şehadetê got, hingî qelb û dilê te, şexsê te, nefsa te azad dibê. Xilas dibê ji koletiya mexlûqan. Îcî tê nebê koleyê kesî dî. Lê got koletiya ji Allah re tu qebûl nekî îcî tê bê koleyê însanekî weke xwe. Însanekî weke te wê emir li te bikê. Yan nefsa te wê emir li te bikê. Erê. Tê nefsa xwe ji xwe re kê îlah. Tê însanekî dî tê ji xwe re kê îlah. Û ji peyrewîtiya kesê ku ne pêxember bê, wî xilas dike. Ê ku ne pêxember bê, tu li pey şopa wî naçî. Hat kelîma şehadetê ev e. Mana wê ev e. Gote ku Muhemmedun Resulullah, Muhemmed Resulê Xuda ye, ê naxwe tu ji Muhemmed, ji Resulullah pê ve tu li pey şopa kesê dî naçî. Lewra Xwedê dibêje, Welekum fî Resûlillahî uswetun hesenetun. Ji we re di Resûlê Allah de nimûne herî spehî û xweşik heye. Di tu kesî dî de nimûna spehî nîne. Kesî dî ji xwe re nekirin nimûne. Belê. Ango, yanî mane vê ev e, meriv dil û kesayeta xwe, yanî dil û şexsê xwe, şexsiyeta xwe, nefsa xwe ji koletî û peyrewîtiya kesan azad dike û wan dike kole ji bona xaliqê wan. Ji xwe heq e. Însan mecbûr e koletiyê ji yekî re bike. Lê heq e koletî ji kê re bê, kê wî çêkiribe, heq e ji wî re bê. Ev ne kêmayî ye. Ku em kolê Rebbê xwe bin ê ku me çêkiriye. Ê Xaliqê xwe bin ê ku me çêkiriye. Wê ku ev çav û dest û ling û guh û gurçik û kezeb û qelb û mîde û daye me û em fêkî û team û nîmet li me kirina, koletiya ji wî re ne kêmayî ye, şeref e, serbilindayî ye. Lê tu ji Xaliqê xwe re tu koletiyê nekê, tu herê ji yekî dî re koletiyê bikê, rezaleta dinya û axiretê ye. Û dikê peyrewê pêxemberê Xuda dikê pey pêxemberê Xuda herê. Ya ewil me got kelîma şehadetê, ya diduwa kirina nimêjê. Dibê ew îbadetekî kirarî ya, yanî hû dikê got bi rengekî rast û dirust, yanî bi şeklekî rast û dirust û bi awayekî pêdivî û tekûz, yanî bê nuqsanî. Bê çilo lazim e wilo tu bikê. Û dema wê ya kifşkirî de ji Xwedê Teala re tê kirin. Naxwe nimêj çi ya? Îbadetekî şekl û şemalê wê heye. Mesela çend rik'et in, çilo tê kirin, çi tê xwendin, çê rukû'ê, çê sicûdê û di wextekî wê kifş de ye. Ger tu nimêj bikê lê di wexta wê de tu bikê. Wadê ku ew nimêj ne di wexta wê de bê jê nayê gotin nimêj. Êdî di nav milet de meşhûr e, tu çê eskeriyê yan tu li şirketekê yan tu li deverekê tu dişixulî yan tu pey re tê qezakê. Ê tu jî temam niha firavînî nexwe şîvê nexwe qeza bike pey re. Taşê nexwe, firavînê nexwe şîvê nexwe pey re qeza bike. Hemû ev kes ser hev in. Çêdibe her wextê her îş di wextê xwe de lazim e werê kirin. Peyre qeza bike. Ê tu jî naxwe îşê xwe niha neke piştre bihêle. Xwedê gotiye li mêj bike wê li mêja got di wextê wê de bê. Wadê dibê ew ayet dibê çi? Yanî dibê ferzeke di wextê xwe de. Li me jî di wextê xwe de. Ayet niha nayê bîra min. Di wextê xwe de ye. Wextê ku ne di wextê xwe de bê ew li me jî nayê hesêbê. Ya dewlet dewlet a. Tu na gava tu neçê fatura deynê xwe ê bê çi ye werhasil. Heger ê ceyranê heger ê telefonê heger deynê erebê ne deynê bê çi ne werhasil. Got tu di wextê wê de tu nerazênî qîma dewletê tê faîzê tavêjî ser. Neyse faîza heram jî tavêjî ser. Faîzê te dûst. Lê te çima di wextê xwe de neanîye? Ya min anî ji te re ez ê pey re qeza ku niha îşê min hebû ez ê piştre yê mişterek. Wa wadê ku eskeriya însanekî tê. Di eynî wextî de dewlet namakî dibê were. Ya ez ê niha îşê min heye. Ka min gotiye ez da ji xwe re bizewicim, ez xanîkî xwe çêkim ez ê piştre bêhna xwe razê ji te re qeza kim. Qîmet dewletê werî. Ez ê qeza kim bêhna xwe razê mesûliyete kim. Min baz nedaye. Ez baz nadim ez ê bêhna xwe re. Îsal nebû du sal dî sê sal dî ez ê ji te re ez ê êm qeza kim. Wê wezîfa te ez ê êm qeza kim. Qîma wê nayê dibê ne di eynî wê. Min li ku dê bigirê min dibê. Dibê te esker qeçabî. Min ku dê sotim kê dibê. Wê dî gava çime wê dibê rojê pênc cara Xwedê dibakînim bê were huzûra min li mêj bike ji min re dibêjin ana peyra qeza bike. Ê çawa te eskeriya xwe te nehişt ez qeza bikim te di wext de te got were. Ê Xwedê jî di wext de dibê were li mêj bike. Erê. Qeza çi ya? Îdî Mesela qezayê bihîstina îcar safî nakin. Mana qeza we tê got tu bêhemdî xwe te ji bîr kiriya, tu nizanê û û te te got qey min mêj kiriya û tu nebê te nekiriya. Piştre hate bîra te wext dermas bû jî hate bîra te hingê em ê bê çi bikin em ê bê qeza bikin. Yan tu serê tu mayî di xew de û tu ji xew şiyar nebî heta wext derbas bû. Tu rabûyî, nebê wela xilas bû, wext derbas bûyî dest nakim. Wext derbas bû bêjî tê çikê tê qeza kî, hema newê ev a. Ne ku yanî dibê bi hemdê xwe neke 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 teyre qeza bike. Ev kêr nayê. Hin ji feydeyê nimêjê dil ji rastî û heqiyê re vedibê. Çav pê ronî dibe û meriv ji kirrêtî û nebaşiyan dûr dike. Yanî li mêj mo ji tiştê qirêj û fehş û neqenc û nebaş mo dûr dike. Weke ayeta pîroz bêje çi? Inne selate tenha anil fehşai wel munker. Li mêj men'a xwediyê xwe dike ji fehşatiyê û ji guneha. Erê ev çi? Dana zekatê. Ew îbadetekî bi mal e. Yanî bi malê mo çi ne bi bedenê ye. Lê li mêj bi bedenê tê kirin. Lê zekat bi mal tê kirin. Bi dayîna wî miqdarê ku di malê zekatê de wacib bûya bê di kîjan malî de çiqa zekat wacib bûye ku te daha hingî ew şert misoger dibe yanî tê cih. Lê Xwedê gotiye tê her qasî zekatê bidê û te wir qas te neda ew nehate safîkirin. Lazim e bi qasî miqdarê wê tu bidê. Hin ji feydeyê dana zekatê ev a paqijkirina nefsê, nefs û kesayetê ji exlaqên rezîl. Yanî bi dana zekatê nefsa mihov, şexsê miyeta meriv ji exlaqne pîs Paqij dibê ku ew çi ne? Weke temakarî û çikûsiyê, tima, bexîlî. Ev zekat nahêle ku însan bexîl bibe. Nahêle ku hema çavê wî her tim li mal bê. Te dielmênê, yê di ferz a, te mecbûr dike. Lê gava te mecbûr jî te da, ha te dielmê danê, te dielmênê camêriyê. Erê. Û pêkanîna hewceyiya misilmanan û îslamê bi xêra zekatê gelek îhtiyaciyê misilmanan hel dibin, gelek xizmetê îslamê hel dibin. Helo, tê zekat me got heşt sinifa diçe. Yek ji wan çi fî sebîlillah, duriya Xwedê de, xizmeta îslamê de. Girtina rojiya meha Remezanê ew îbadetekî bedenî ye, ew êdî bi bedenê çêdibe. Êdî bi çiloyê ye, ji çiqa tiştê ku rojiyê dişkênin meriv xwe jê digirê. Ha got te wilo kir ew bo rojiyê. Êdî feyda girtina rojiyê çi ye? Ji bo rizaya Xwedayê xwe ha ev. Em ji bo çi rojî digirin? Ne ji ber ku menfîeta wê ji bedenê re heye. Tamam rast e. Di rojiyê de menfîeta bedena me hoj jî heye. Lê bila em ne ji ber wilo digirin. Yanî bi kutîbe aleykum siyamu lealekum tettekûn. Xwe Teala rojî li ser we ferz kiriye teqene hûn pê teqwayiya Allah bikin. Hûn pê xwe ji guneha dûr bikin. Hûn pê teqwayiyê bikin. Teqwayî çi ye? Tiştê ku Xwedê gotî bike bike yê ku gotî neke neke. Ha êdî pê re êdî menfîet jî çêdibe. Menfîeta wê ji bedenê re heye. Lê ne ji ber ku menfîeta wê ji bedenê re heye em rojî digirin. Welew menf zirara wê jî hebe piştî ku Rabbê me got rojî bigire rojî bigire. Semî'na we ata'na. Ya Rabbê me emrê te me bihîst û me îtaî kir. Bi birçîbûn û tîbûn û dûrkirina ji çiqas pêxweşiyan terbiyekirina nefsê ya û ev jî feydeke wê ev a, bide tu nefsa xwe terbiye bikî. A birçiyê jî a tiyê jî nefsa te dibê tu dixwazê jî tu dibê nadime te. Tu wê terbiye bikî ha bi elmê ku biya te bikî. Çiqa tiştê ku eşqa nefsê jê re tê û şehweta însanî dikişênê, meyla însanî bi ser de ya, tu bi rojiyê tu bîşt enaz neke. Weke zarokekî ku hema tê zarok, hinek zarokan hema bi çav çi dikevin, hene sûkê ber dikanekê de dê bavê xwe re herin, hema bi çav çi dikevin dibê kanî. Got dê êdî dê baba wa eğîtîm edeb û terbiye nekiribin. Got bê em nakir ka niha îşê me heye tedî xwe li erdê din di wê sûkê dê wa hetikênin û lê hineke dî hene dê bav ne wa terbiye kiriye. Got ku temam kurê min niha ne peyra rojeke dî bê temam ya dê temam ya dihesêne. Mesela xwe li erdê nadin û xwe nagiriyên û xwe vir de nakin de nadî nakin lê hineke dî na heta dinekinê nasekin. Bizim terbiye. Êdî nefs jî di elmê terbiyê. Nef vê rojê bi hema nefsa te çi xwest te dayê de, çi xwest te dayê de, êdî wê dawa gelek tişta ji te bike. Wê biemîne ku bê na wê ne weke te bê. Belê. Ya pênca çûna hecê. Ew îbadetekî malî û bedenî ye. Êdî bi mal jî çêdibê. Çûndina hecê bi bedena min hoye. Tê pêş vê dê bikevê rê de û tê li wa dire tê herê werê îşna bikê. Yanî çûndina hecê here girê Erefê û here tewafê û here se'yê û here kevira bavêje û tu gelek bi bedena te jî çêdibê û bi mal. Erê. Meriv bi malê xwe û bi bedena xwe qesda mala Xuda yanî mala pîroz dikê da ku meriv ferziyeta hecê bi kar bînê. Êdî feyda çûna hecê ji bo qayîliya Xudayê xwe. Em Xudayê xwe qayîl bikin. Xwedê gotiya, Her ne hecî ya ne hecî, xilas. Bi xerckirina mal û bi westandina bedenê terbiyekirina nefsê ya nefsa te terbiye dibe. Ji bo vê qasê çûna hecê texlîtek ji cîhada di rêka Xwedê de ya. Ew jî texlîtekî cîhadê ya çûndina hecê. Carna hinek dibêjin, Ya divê vê mesrefa ku hûn ê hene hecê, ev haciyê ku diçine hecê heqê wê mesrefê bila bidine feqîrê dordora xwe. Kî va dibêjin? Kî vê gotinê dibêjin? Evanê fehş, va sanatçiya, şerqîciya, futbolciya, va zengîna, ez ji te re bêjim van futbolciya, va qezeteciyê ku dertêne televîzyonê, Ya dibê çi ye dibê hema her sal hilqa însan wê hene hecê bazara însan dibê feqîr û fuqara hene. Temam ser çawa bila wilo bê. Vana herêvar dera ku hûn jê re dibêjin cê wê fehşatiya ku hûn diçin hûn dibê eğlence merkezî. Hûn çine tehtîla, heftîkê hûn çin otêlekê dimênin, şeva wê otêlê tenê bi 5000 dolar euro ye. Heftîkê hûn diçin wê dê dimênin hûn hûn bi bi sed milyaran hûn xerc dikin. Şeveke tenê hûn hene gazînokê, dîskotekê, barekê, konsêra însanekî ji rê derketî, fehşatîkî. Ê wê mesrefa ku hûn wê dibêjin de behsa wê jî bikin. Ji vê de lê dixin ha çina Parîsê tehtîlê ser heftîkê. Sanatçiyek lê dixê, zengînek lê dixê, qezeteciyek, qezetecîkek ji vana yekî ji vanê televîzyonê lê dixê heftîkê dibê wela me hene tehtîlê Parîsê, Londrê, turîstlikê. Mesrefa ku di wê heftiyê de dikê Dikarê deh sala tu sed feqîrî pê xwedî kir. Tu behsa vê çima nakî? Lê çima tu behsa ferza îslamê ku Xwedê gotiye herin hecê tu behsa vê dikî? Derdê wan ne ji kulê wa ketiye. Ku evan însana ne ser navê îslamê, ne ser navê ku ji bo ku hec ferz e, ne ji bo wilo çibana, ji bo keyfa xwe, zewqa xwe, ji bo tehtîlê, bê em ê hene tehtîlê, em ê hene gezmaxê, tiştek ji vê nedigotin. Lê mesele ku bû Îslam şîar û sembola Îslamê ye. Hec ew jî semboleke Îslamê ha nexweşiya wa ji vir a, xwerha wa ji vir çêdibe. Ha ev zora wa tê eyn weke mesela qurbanê. Her sal di eyda qurbanê de ku misliman qurbana ji Rebbê xwe re digurênin. Ji bo Xwedê gotiye qurbana bigurênin. Te dît vana dîsa dertêne televîzyonê va sanatçiya va şerqîciya va qezeteciya va futbolciya van sînemaciya dertên yaw dibê wehşet a. Dibê hûn va heywana dikujin, hûn wehşetê dikin. Dibê ne bi wê ne bi vê. Ê evan însanên ku dibêjin bira rast e goşt naxwin. Goştê ku dixwin qey bi dara ve çêdibe. Qey weke marona û bexdenûsê qey ji erdê çêdibe. Hûn hûn goşt naxwin. Di otelê xwe yî. Pênc stêrik de qey hûn goş naxwin. Restorantê we de, luquntê we de, di otelê we de goş nînin. Hûn sala wext her goştî li ber we ye. Ew goşt bi dana be çêkirî. Behsa vê nakin. Salê carekê feqîr û fuqara misliman hene bi xêra qurbanê qey kêlokek goşt keta mala wan de çavê xwe diberdine wê. Gaya wan ne ji kulê heywana ketina. Ne goya niya me ser heywana tê şer. Gaya wan ji bo ku qurban sembola îslamê ya, ew jî şîareke dînê Xwedê ye ji wê aciz in. Ê eynî wilo Fillah jî di sersala xwe de dîkê eloka digurênin û êdî misliman jî çav wa dikin bi milyona dîkê eloka digurênin. Ser navê fillahtiyê, ser navê sersala fillah çima hûn ji wê re tiştekî nabêjin? We çavê xwe berdaya qurbana ji îslamê. Kurkê gol xwe. Ha, ha baş e, ev jî got. Ew kurkê ku ev sanatçî û şerqîcî û ev zengîn û ew li xwe dikin. Kurik ne wiha ne bi trilyonan e. Ew kurik ji kê çêdibin? Ew çi ne navê wan? Hirçe. Diçin ew qutup erê ew hirçê li qutupa ku dimênin diçin wa hirça dikujin. Hêk saqîtî derba hesinan wa dixin wa dikujin. Wa qutupa. Wan hirçê li qutupa navê wa hirç e. Ha. Wana dibêjin tên eyarê wa ji xwe dikine kurd. Ê çima hûn behsa vê nakin? Çûn. Ev feyde û berjewendiyên ku me gotin, ev menfîetê ku me gotin, ev kinîtî yanî û yên ku hê me negotin jî ummeta Îslamê digerînin ummeteke pak û paqij. Wate wan van pênc şerta bênin ummeta Îslamê paqij dibê. Erê bi dînê rast xwedan dîn dibin. Yanî ev dînê rast ev e. Bi xelqê re bi dadperwerî û rast tev digerin. Yanî bi însana re bi edalet û bi rastî muamele dikin. Yanî bi xêra Îslamê edalet çêbê. Lewra ji bilî van her pênc bingehan, ji xênî ve her pênc temenê Îslamê, ew hukmên Îslamê yên din jî, yanî ehkamê Îslamê, qanûnê Îslamê ne ev her pênc tenê ne. Yê din jî bi tekûzkirina van bingehan tekûz dibin. Yanî gava ev her pênc a tekûz bin, ev ê dî jî bi va ve girêdayîna. Çaksaziya rewşa umetê yanî başbûna halê umetê bi çaksaziya dînê wê çaksaz dibê yanî qenc dibê. Dînê umetê çiqas saxlem bê î baş bê halê wa jî wê baş bê. Em misliman çima me di vê halî de ne? Em em mezlûm in, bindest in. Kafir li her deverê serê me diperçiqênin, bela ku me misliman e me dev ji dînê xwe qeraya. Dînê me bi devkî heme sereser em misliman in. Em biya Quranê nakin. Quran dibêje dê kafir neyarê we ne. Heta û neçine ser dînê wan ji we qayîn nabin wa ji xwe re nekine dost. Me guh li vê ayetê nekir em diçin wa kafira dikine dostê xwe. Em çin qanûnê wa têne nav xwe de. Em diçin yasayê wa têne nav xwe de. Em çin xwe dikine binê natoa wa de. Bi qasî ku ji dînê xwe dûr dibe ewqas rûmet û dinya xwe jî winda dike. Çi qasî em ji dînê xwe paşketî bin wilqasî şerefa me û dinya me jî ji destê me diçe. Ew kesê ku bixwaze ku berkeve yanî tu dixwazî tu fêm bikî naxwe bila vê ayeta pîroz bixwînî. Kam vê ayetê bixwînî dibê çi? Sûretê A'raf ayet 96 heta 99. Sûretê A'raf ayet 96 99. Bi rastî eger xelqên gundan yanî xelqê welat û bajara îman bianiya, min ewil divê xelqê bajara îman bianiyan ev yek. Û hay ji fermanê Xwedê bimana, yanî heyja, heyjawa ji qanûnê Xwedê, ji fermanê Xwedê, emrê Xwedê hebana, guh li fermanê Xwedê kiribana, helbet me dê ji wan re deriyê xêrê ji ezmana û ji erdê vekirana. Yanî ehlê welatekî, ehlê gundekî ku îmanê bi Xuda bênin û guh li ferman û qanûnê Xwedê, emrê Xwedê bikin, ez bê em ê ji wan re deriyê bereket û xezîna erd û azmana em ê ji wan re vekin. Lê belê van çi kir? Wan bi pêxemberê me bawerî neanîn. Vêce bi sedema neqinciya ku bi destê xwe anîbûn. Wan gunehê ku bi destê xwe kirina, me jî bi ezab bê me bi ezabê ew dane ceza kirin. Ji bo va gunehê ku em dikin, Xwe tane jî me ceza dike. Tu dimêzênê di nava misilmana de zina bû adet, ji xwe qumar û îçkî, ji xwe bû lîstik, ji xwe tazîtî û çîplaqliq ji xwe êdî bû moda. Ji xwe êdî însaneke pîreke noxmandî derkeve yanî jê re dikine eyb. Divê û tazî derkeve. Govend û dawet û zilam û pîrek nav hev da ji xwe ne xema wa ye. Wê xwe teala vê keyfê wê ji me re hêlê wê di firnikê me re derxê. Ava ma hindo hindo di firnikê me re dernaxê. Erê. Êdî ma gelo xelqê va gundan ji xwe ewle ne go bi şevê gava ew raketî bin yan ya razayî bin go ezabê me bi ser wan de neyê? Ey welat ehlê welata qey hûn ewle dibin yanî xeremtiya we heye go bi şev gava hûn ez xew dibin bela bi ser we de newin? Dêna xwe bidî de axleb go bela tên bi şev tê. Tevî lehî rabû, zelzele, erdhej çêbû, deprem çêbû. Axleb di xew de xwe tale bela tênê senarê. Hejawanîna heta derengê şevê a li ber dîzî filîmê fehşatiyê na va pêşeş qenalê meşhûr hene naxwazim navê wa bêjim. Dîzî filîmê wa tibê zina zina, tibê fehşatî fehşatî, tibê çîplaqlik tazîtî, tibê îçkî, xumar, fahîş hemû wa rehet rehet dikê û em û xwe û birayê xwe xatîk û mirtik û Keçxal û bûk û jinam û jinxal û em hemî bi hev re em li wa dîzî filîma dimêzênin yahu çawa ji pêr keça te ve ji pêr xweha te ve dîzî filîmî de li wê dê xwe zer dikine hev û mêrik heta vê dê rû te jinik heta vê dê rû te û hûn bi hev re li wî dîzî filîmî dimêzênin çawa namûs û xeyret qebûl dikê? Wê xwe tane bêj min êlê. Heta derengê şeva mêr ber wa dîzî filîmiya bên û ame êdî betilin kevine xew de. Û eydê em di xew de giran in, xewa me xewê me giran kiriye te dît lehîkek rabû, depremek çêbû, erdhejek çêbû. Aha. Haydê werê gotin pane kafir kafir in û va qeheramiya dikir pane va tiştek nayê serê kafiran. Xwedê Teala wa dihêlê ji rojeke giran re. Mana qewmê Nuh jî Xwedê Teala hezar kêm pênceh salî, hezar salî muhlet da wa tiştek bi wa nehat. Lê wextê ku êdî Xwedê ezab ser wa danî pîs ezab ser wa de şiyan. Qewmê Lut eynî wilo fehşatî û eşcinsellik dikirin. Xwedê Teala muhlet da wa da wa lê gava da wa êdî pîs ceza bi ser wa de şiyan. Barana kevira bayê sincirî bi ser wa de şiyan. Ma bi dest xwe re hemû weke qewmê Lut û qewmê Nuh, Semûd naçine helakê, hindo hindo wê hene helakê. Yan ma gelo xelqê wa gundan di danê sibehê de go bi karê bêhavil dilepikin yanî karê bêfeyde dikin ji xwe ew ne na go ezabê me ji wan re nê. Wanê serê sibehê rabin her kesekî wê çê ser wa îşê xwe yî heram guneh. Ma hûn ji me ewle ne ku em ê ezabê dî bi ser we de neşênin. Ma gelo ew ji dava Xwedê Teala piştrast bûne? Davik yanî ji pîlana Xwedê qey wine piştrast in ku ew nê nekevine davikê de. Erê ji dava Xwedê yanî ji pîlana Xwedê ji civata ziyanker pêva kes xwe ewle nabînê ji însanê di xisarê pê de yê di xisarê pê ve kes ne ewle na. Bi rastî bila ji tarîxa yê ku bûrîn jî binêrin Li va qewmê beriya wa, qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd, qewmê Nuh, ji xwe herin li eserê wan mêzin, eserê wa hê jî li ber çavê wan in. Herin li welatê wan hûn ê bibînin qewmê Lut çilo çû helakê. Hê jî qewmê Lut awa ku bûne kevir, sebeb wê eşcinselika xwe, wê fehşatiya xwe, wê zinaya ku dikirin, wê çepeliya ku heta niha kesî di alemê de nekiriya. Sebeb wê, Xwe Teala wan kire kevir, barane kevire bi ser wa de şiyandin, ew çiyayê êgir bi ser wa de, ew çi ne ew çiyayê volkan çi ne teqin bi ser wa de. Xwe Teala şiyandin û niha vî zemanê jî got derketina avanê fehş, avanê got bê em eşcinsel in nizam çi ne, wê Xwe Teala eynî wilo bela kê ji bo wa, wî jî em jî ji wan re dimêne bêdeng, wê Xwe Teala ji me hemûan re jî wê vê belayê bişîne. Bi rastî. Bila li tarîxa yê bûrîn jî bila binêrê. Lewra tarîx. Pend û şîret in ji kesên xwedan hiş re. Ê ku aqilmend bê jê re dibê ders û îbret. Tarîx ey de ne ayet ava ku niha min dixwînin a ayet xilas e. Tarîx têdigihîşin yanî tarîx fêm dike û berketîne ji bo kesê ku qelbê wî nehatiye perdekirin ji dîtina rastiyê re yanî ê ku qelbê wî perde nebûbê dibine ders û îbret jê re. Di her rewş û karên me de bes Xwedê ye piştevan û alîkar. Yanî yanî di her kar û rewşa me de Xweda piştevanê me ye û Xwedê alîkarê me ye. Belê. Wa axiru da'wana en elhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemîn. Karê me bigire.